Erê. Navê min hevalê welata wek duh ku me dest pê kirî hemla rizgarkirina bajarokê Holê û derdorê Gundên derdorê wê na. Piştî hemla me ya Holê ev gundên ku derdorê hatina hinek çete tê de hebûn ku me operasyonekî dest pê kir. Hedef û armanca me ku em wa gunda jî temîz bikin ji çeteyên DAIŞ'ê. Me doh seharê me dest bi hemla xwe kir. Saet dozdehan dan em ketine gund de gundî hebûn. Me milet me kişanda saxlemiyê. Piştî me milet kişanda saxlemiyê hîna gund temamî saxlem nebûbû ji Em bijin neketibû bin kontrola me de dijmin tê de hebû. Çatişme navberê saetên yekan de di dua de dest pê kir hetanî êvarî. Hetanî êvarî tê de ban çatişme qederekî dewam kir. Yanî erebê xwe yê teqînê anîn taqandin jî ber xwe nedan. Saetên êvarî de çatişme sekinî îro seharê me operasyonek kir. Me gund hemû kontrol kir. Gund wisa vala bû reviya bûn ji tê de. Ema hinek tiştê xwe hiliştibûn. Em bijin sîlahekî bîksî bû, hinek carjolê xwe hiliştibûn. Wekî din jî em bijin gund niha temamî jî ev gundê jê re dibêjin cenbê şerqiyê û cenbên li xerbiyê her du jî temamî bin kontrolê me de ne. Ev ev hemle ser navê rizgarkirina derdorê Holê bû. Di dihû me dest pê kir. Êvarî me xwe nêz kir. Xwe nêzî va gunda kir. Me derdoyê kir çemberê de. Yanî çete tê de hebûn. Gor miletê milet jî tê de hebû. Milet me derxist me agahî ji war şand me got me derkevin. Em ji war rizgar bikin. Ev gund di gundê destpêkê bû. Ev gund hinek çatişme tê de derket. Navbera nav gund de bû. Yani nîva gund de xwe bi cih kiribûn. Yani kes zêde tê de nebû. Min 10 15 kes bûn. Ber xwe nedana ew jî. Zêde zêde yanî erebê teqînê dişandin. Ama bê encam bû. Hevala hemû jî roxandin. Hêl nîvê rê diroxandin. Yanî bê encam bû. Ber xwe nedan ber û êvarî hinek çatişme derket yanî nîv saetê saetekî derket bêdeng man. Hevala jî hin xwe nêz kir me jî xwe ji vî milî ve nêz kir. Me derdorê ta baş kir çemberê de. Siharê zû saet 5-6 em ketin hereketê de. Me xwe hî jî nêz kir. Heta mesafe 50 metrî jî me xwe nêz kir. Dest pê dî me operasyon kir. Çete tê de revîn. Xwe negirtin. Yani di encamê vê hemleyê hemûyî de yanî çar gund me du gund rizgar kirin. Îro jî me du rizgar kirin. Yani encamê de hemû jî çar gund bûn.